Nakokiyên di navbera Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Partiya Karkerên Kurdistanê li Şingalê nû dibin. Uj aliyê xwe ve fermandarê PKK li navçeya Şingalê, Serhat Şingalê diyar kir. Go peywendiyên wan bi Partî Demokratê Kurdistan ya bi serokatiya Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî ne baş in û li ser hejmarek xalan jî ne bi wan re ne û hin ji wan duwarê siyasî dine. Serhat Şingalî anî ziman ku aniha ew hêzeke Iraqî ne û mûçeyên xwe jî ji hikûmeta Iraqê bidest dixin. Serhat Şingalî ji ajansa Kurd Press ya Îranî re diyar kir ku hikûmeta Herêma Kurdistanê sînor li pêşiya wan girtiye, her wiha li ser Rojavayê Kurdistanê jî digire. Û li gorî Şingalî ku armanca hikûmeta Herêma Kurdistanê ew e da ku PKK duwarê siyasî de qels bibe. Şingalî domand ku hêzên wan alîkarî û hevrêziyê bi hikûmeta Iraqî re dike û ew xwe dibînin beşek ji civaka Iraqî. Di heman demê de Şingalî anî ziman ku ew hewl didin da ku projeya kantonan wek Rojava li Şingalê jî çêbikin û anî ziman ku armanca wan ne cudabûne ji Iraqê ye, lê ew li gorî daxwazên gelê Şingalê dêkar bikin û li gorî Şingalî ku gel daxwaza kantonan dikin. Tezanîn ku ji destpêka êrişa Daişê bi ser bajarê Şingalê ve PKK hejmarek hêzên leşkerî ava kirin û di dawî de bû bi navê El-Hejd Şeabî. Û li gorî hin çavdirên siyasî gomana PKK li Şingalê gelek armancên wî hene û ev yek tê li ser plana hevbeş di navbera Îran û Iraq û PKK de da ku bêpirsgirêk ji Îranê derbasî Iraqê û Sûriyê bibin.